hêja roj baş. Ez mamoste Hesîna Elî Bora me, mamosteya zanistên civakî refa 5. Waneya me yê îro bobelatên xwezayî. Bobelatên xwezayî. Gelo hûn zanin xwe bobelatê xwezayî çi ne? Kî dizanin bobelatên xwezayî çi ne? Ka navê hin bobelatên xwezayî ji min re bibêjin. Bobelatên xwezayî weke çi? Weke volkan, weke erdhej, weke lehî, weke şewat. Evana evana hin bobelatên xwezayî ne. Evana ji van re em dibêjin çi? Em ji wan re dibêjin bobelatên xwezayî. Gelo ev bobelatên xwezayî çi bandorê li me dikin? Çawa çêdibin? Gelo destê mirovan di çêbûna wan de heye an na? Bobelatên xwezayî ev bûyerê ku çêdibin ziyaneke mezin digihîjin, digihêjin zindiyan, digihêjin mirovan. Ev bobelatên xwezayî dema çêdibin me got wekî ana me got be ku bandoreke mezin li me dikin. Ev bo ev bobelat hin jê xwezayî çêdibin, destê mirova tê çêbûna wan de tune ye û hin ji wan jî destê mirovan di çêbûna wan de çê çêbûna wan de heye. Bobelatên xwezayî ê ku ji ber xwe ve çêdibin, ji xwe ber çêdibin, destê mirovan tê tineyî wekî wek me got, wek me wek volkan, wek lehî, wek erdhej ev bobelatana ji xwe çêdibin, ji xwe berê berê mirov bandora wa lê tine bû. Bandora mirovan li çêbûna wana tine bû, lê dema me yê îro de bandora mirovan lê heye. Li çêbûna wana çêbûye, çawa bandora mirova lê heye, çawa mirov dikarin bibin sedem ji çêkirina erdhejekê, çawa mirov dikarin dema ev teqînên nukleriyê, ew teqînên nukleriyê ma ne bi destê mirova hatine çêkirin, berê ew teqînên newewî ê nukleriyê Dema çêdibin ew dema ew teqînê mezin çêdibin ev teqînana dibi sedema erdhejê. Ev jî destê mirovan tê de heye. Sedemek din ku bandora mirova lê heye, ku destê mirova lê heye çi ye? Derxistina kanzayan. Ev kanzayên bin erdê de dema mirov wan jî derdixe ew jî dibi sedemek ji erdhejê re. Çî din dibin sedem? Kolanan bîra ew jî dibi sedem ji ji van ji van bobelatên xwezayî re. Me got, me got berê destê mirova tê tune bû lê ana dema me îro destê mirovan di çêbûna wan de heye. Bobelatên xwezayî em çawa zanin ev bobelat xwezayî ne? Çawa em dizanin hin hin tişt hene di riya wan re em dizanin ev bobelat xwezayî ne an jî ne xwezayî ne. Yek ji wana di demeke kurt de pêk tên. Yek ji wana wekî me got di demeke kurt de pêk tên. Ji nifşkê de ev erdhej çê bi demek kurt de pêk tên. A di diwa rê li ber girtin an jî sekinandina wana, sekinandina va va bobelata pêşî lê girtin an jî sekinandina wan ne mumkun e, ne gengaz e. Dema erdhejek bê û çê bibe mirov nikarin wê erdhejê bisekinînin. Dema volkanek were û ku çê bibe mirov nikarin wê volkanê bisekinînin. Rê li pêşiya wa girtin an jî da sekinandina wana ne gengaz e. Me got ev evana taybetmendiyên bobelatên xwezayî ne. Demeke kurt pê tê pêk tê rê li ber girtin pêşîgirtina wan da sekinanîna wa ne gengaz e windahiyên mezin çêdikin. Dema ku tên pêk tên windahiyên mezin çêdikin. Hin ji van windahiya giyanî ne û hin ji wan jî heyberî ne. Dema ev bobelatên xwezayî werin ku çêbibin, erdhejek di welatekî çêdibe an jî cihekî de çêbibe dibe sedema pir ziyana. Pir ziyana mala xera dike, xaniya xera dike, derdorê xera dike, insan mirov bi jiyana xwe di encama wê de ji dest didin. Bobelatê xwezayî ev taybetmendiyên wan in. Ana me bên hinek ser hinek ji van bobelatên xwezayî biaxivin, yek ji wana çi ye? Yek ji wan erdhej e. Gelo erdhej wedîtiye çêdibe ya na? Li welatê me ti caran çêbûye ya na? Ev erdheja hanê we ser wê bihîstiye. Heger ku li welatê me çênebûbe jî lê li derdora me li ser ekranê televîzyonan em bînin erdhej dema tê çêdibe ziyaneke mezin bi xwe re çêdike. Ev erdhej çawa çêdibe? Erdhej çawa çêdibe? Ev enerjiya ku di binê erdê de, enerjiya ku di binê erdê de dema ew enerjiya di binê erdê de kom kom kiriye, dema ev enerjî tê teqandin di bin sedema pêlên erdhejiyê. Enerjiya ku di binê erdê de di binê erdê de kom bûye, dema dema ev enerjiya hanê tê teqandin dibe sebeba pêlên erdhejiyê. Ev pêlana jî li gorî hêza vê teqandinê carna jê erdhejeke mezin çêdibe û carna jê jî erdhejeke biçûk çêdibe. Li gorî hêza wê teqandinê heger ew teqandin kêm be erdhejek biçûk çêdibe û heger ew teqandina di binê erdê de çêdibe xurt be ew jî dibe sedema erdhejeke mezin. Di bin erdê de komkirina enerjiyê wekî me got ew dibe dema tê teqandin dibe sedema vê erdheja hanê. Me got me got berê destê mirova tê tune bû di çêbûna erdhejê de ana destê mirovan tê çêbûye. Çawa destê mirovan tê çêbûye? Dema tên bîra dikolin. Dema bîr tên kolan û dema kanza tên derxistin ji binê erdê ev kanzayê ku tên derxistin bîr tên kolan di vir de Dema ku kolandin çêdibe ev rûyê erdê ye. Dema ku kolandin tê çêdibe kanza li kanza digerin an jî bîran bîr tên kolandin. Di vir de valahî çêdibe. Avaya valahî çêdibe. Demeke şûntir de, demeke şûntir ve ev valahiyê hanê çawa dibin noq dibin. Ev valahî de dirin xwarê, diridimin, noq dibin, dibin sedema çi? Dibin sedema erdhejê. Ev jî sedemek ji sedemê erdhejê. Dema volkan çêdibe, dema volkan jî çêdibe, dema volkan jî çêdibe, ew jî ew volkana ku di binê erdê çêdibe derdikeve ser rûyê erdê, ew volkana hanê jî cana jê dibe sedema erdhejê. Me got kolana bîra, derxistina kanza, Kanzayan û volkan jî ew jî dibin sedemê erdhejê. Me got teqînên nukleriyê ew jî dibin çi? Dibin sedemên sedemên erdhejiyê. Ev erdhejiya hanê dema ku çêdibe ziyanên mezin digihîjin derdorê, xanî xera dibin, mal xera dibin, mirov jiyana xwe ji dest didin, ziyan digihîje zindiya, digihê mirova digihîje her tiştî. Li vê dekê li herêmê me li Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê ew erdhej çênebûye çima? Ji ber ku Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê ne li ser xeta erdhejê ye. Ji ber wêna ev erdhej li gorî xetan hatine dabeşkirin. Li gorî cihê ku lê çêdibin hatine dabeşkirin. Xeta yekê xeta yekê Ev xeta yekê li ku derê çêdibe? Ev xeta yekê li Çîlî li Amerîkayê li Çîlî çêdibe, li Meksîk, Filîpîn, Japonya, Zêlenda û giravên wêna li wir çêdibe. Me got xeta yekê li ku çêdibe? Li Çîlî dest pê dike. Çîlî li Amerîkayê çêdibe, li wê dekê dest pê dike. Li ku dekê din? Li Filîpîn, Meksîk, Filîpîn, Japonya û Zêlenda û giravên wêna. Hêza wêna çiqasê ye 80% ev hejandina hanê pêk hatiye. 81% 81% pêk hatiye. Li van dera, li va li va herêmê hanê li ser vê xeta yekê me got ew xeta yekê me cardî dubare bikin. Xeta yekê ji Kuydekê dest pê dike, ji Çîlî, Amerîkayê dest pê dike û Meksîk ser vê xetê ye. Filîpîn, Japonya û Zêlenda û giravên wêna li ser vê xetê ne. Em werin xeta diduwa a ku erdhej lê çêdibe. Xeta duyemîn li ku çêdibe? Li Newzêlenda dest pê dike ber bi çiyayê Hîmelaya ve diçe. Me got xeta diduwa ji Newzêlenda dest pê dike ber bi çiyayê Hîmelaya diçe hetanî ku hetanî Deryaya Spî. Hetanî Deryaya Spî jî diçe. Kurdistan jî cihê xwe li ser vê xetê digire. Kurdistan jî cihê xwe li ser vê xetê digire. Me got li Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê ev nakeve ser vê xetê ama Bakur û Rojhilatê Kurdistanê dikeve ser vê xetê. Kuydekê dikeve ser vê xetê ji Kurdistanê, Bakur û Rojhilatê Kurdistanê dikeve ser vê xeta duyemîn, erdhejên mezin 17% pêk tên. Erdhejên mezin ê xeta duyemîn 17% pêk tên. Ji sedî çiqas 17 pêk tên. Ana em werin erdheja xeta sisiya a ku erdhej li ser çê dibe Oqyanosya Atlantîk di Oqyanosya Atlantîk û girava wê ne. Li wê dekê xeta sêyemîn a erdhej ku lê çê dibe li wê deverê ye Oqyanosya Atlantîk û girava wê. Li wê derê pêk tê erdheja mezin 2% pêk hatiye. Erdhejên mezin li wê dekê 2% pêk hatiye. Ev xetên ev xetên ku erdhej li jê çêdibin li gorî cîhanê hatine belavkirin li ser sê xeta. Me got xeta destpêkê a yekê li Meksîkê li Amerîkayê Çîlî dest pê dike ber bi Meksîk bi Meksîk jî ser wê xetê ye Japonya, Filîpîn, Zêlenda û girava wê. Me got xeta duyemîn jî New Zêlenda ber bi çiyayê Hîmalaya biçe hetanî Deryaya Spî. Kurdistan jî cihê xwe ser wê xetê digire. Erdheja mezin 17% li wan deveran ser wê xetê pêk tê. A sêyemîn jî me got ji Oqyanûsya Atlantîk û girava wêna li ser wê xetê pêk tê, erdhej li wir çêdibe û hêza wêna erdheja mezin 2% pêk tê. Gelo lehî çi ye? We lehî dîtiye an na? Ev lehiya hanê, ev lehiya hanê dema tê xerabiyê, ziyanê, zererê digihîje do, digihîne dora xwe an na? Lehî dema ku bi hilîna berfê re, bi hilîna berfê re û barana, barana zêde re, dema ku baran zêde zêde tê, berf dihile, carna jê lehî diherike. Ev lehî çêdibe, lehî çawa çêdibe? Av bilind dibe. Ew newal hene, gelî hene, baran, ava baranê, lehiya barana zêde, em jê re dibêjin lehî, di wa geliya re, di wa newala re dimeşe. Dema ku baranek zêde zêde bê an jî berf bihile bi buharan de rok derdikeve ew berf dihile, dibi sedema çi? Dibi sedema herikîna lehiyê. Ev lehî dema ku av zêde bilind bibe diherike, derdorê bi xwe re xera dike, ziyana çêdike. Em ji bênar tenê dibêjin lehî. Ema ava ava normal a ku di wa geliyar dimeşe dema baranê re em jê re nabêjin lehî. Lê lehî çi ye? Dema ku zêde bilind dibe û derdora xwe li derdorê jî belav dibe û bi ziyana bi xwe re çêdike, em ji wê re dibêjin lehî. Ev lehiya hanê carna jî em li ser ekranê televîzyonê dibînin, em dibînin lehî dema li deverna çêdibe. Ev lehiya hanê carna jê gunda nav xwe diveçêre. Xaniya xera dike, mala xera dike, lawiran dikuje, şînatiyan tehdê ziyanê digihîje, digihîne şînatiyan jî û carna jê jî dibi sedema hetanî ku mirov di nav de jiyana xwe ji dest difetisin nav wê avê de. Mirov jî carna jê di encama lehiyên mezin ku çêdibin tehdeyên ziyanên giyanî jî çêdibin. Evaya lehî bû ka an em werin li ser şewatê hinekî biaxivin. Şewat ji ji bobelatên xwezayî ew jî şewat nava wa de ye. Ev şewata hanê carna jê xwezayî jî çêdibe û carna jê jî piraniya xwe bi destê mirovan çêdibe. Çilo xwezayî çêdibe? Dema brûsk çêdibe zivistanê de dema ew brûsk vedide carna jê ew brûska hanê dibe sedema şewatê. Zevî dişewitin, daristan dişewitin. Carna jê jî bi destê mirovan ev şewat çêdibe. Çawa bi destê mirovan çêdibe? Dema ev camê şikestî, ew camê şikestî belav dikin li nav zeviyan, li çolê, li nav daristanan. Ew camê şikestî dibin dibin sedema şewatê. Nevemirandina çixara. Dema mirov seyaran diçin, di erebeyan diçin an jî dimeşin nava diçin seyrana an jî di riyekê re diçin çixareyan vedixwin û venamrînin ew qunkê çixara da çixareyan davêjin nava wazeviyan an jî nav daran daristana ew jî dibi sedema şewatê. Ev şewata hanê dema ku çêdibe gelo ma ziyanê bi xwe re nayîne. Ji xwe me dîtin derdora me li herêmê me di havînê de şewat çêbû, zeviyên cotkara hatin şewitandin, carna jî mal hatin şewitandin pê re û carna jî jî dibin sedema ziyanên giyanî. Dema mirov here biçe bi zeviyê xwe re an jî biçe wê daristanê ku vemrîne wî agirî, dibe sedema ku ew insan, ew mirovê hanê jî jiyana xwe ji dest bide. Evana hin bobelatên xwezayî ne ka ana werin em bi hev re bê çi bandora va bobelatên xwezayî li ser mirovan hene. Bandora bobelatên xwezayî li ser mirovan. Ji xwe ana me got, me got bandora va bobelatên xwezayî li ser mirova pir in. Me got dema ku erdhej çêdibe, dema ku volkan çêdibe, şewat çêdibe, lehî tê, av diherike, ava zêde Ma bandora we li ser mirovan heye ya tune ye? Li ser jiyanê bi giştî heye ya tune ye? Xeteriyê çêdike ya na? Metirsî çêdibe an na? Berê, çawa çênabe? Çawa çawa bandorê nake? Dema erdhejek çêdibe, ew erdheja hanê dibe sedema vekirina erdê carna jî erd vedibe, avahî dikevin, xanî xera dibin. Carna jê bi dehan, bi sedan mirov jiyana xwe ji dest dide. Ziyanên mezin digihînin mirovan, digihînin şînatiyan, digihînin lawiran. Av qirêj dibe, av qirêj dibe. Dema ku dema ku daristan jî dişewitin an jî şewat çêdibe. Dema ku şewat jî çêdibe ew şewata hanê dibe sedema çi? Dibe sedema Dibi sedema tunebûna daran, tunebûna daristanan, dibi sedema kuştina, tunekirina zindiyan. Ew zindiyên ku di wan daristana de an jî di wan zeviyan de dijîn, ew jî di encama wê de ew zindî jî hemû jiyana xwe ji dest didin. Şînatî tune dibin. Dema şînatî jî kêm dibin an jî tune dibin ev çi bandorê li me dike? Em wekî em dizanin şînatî çi dikin? Şînatî karbondîoksîd distînin û û çi dikin? Oksîcînê didin. Di vir de karbondîoksîd distînin, oksîcînê didin, oksîcînê ji me re diafirînin. Ev şînatiyên hanê oksîcînê ji me re diafirînin. Dema ku Ev şînatî jî kêm bibe an jî tune bibe, ji xwe jiyan jî lawaz dibe, em dikarin bi wê ber tunebûnê jî de biçin. Ji bilî ku xweşikbûna daristan didin welatê me an jî dar an jî ew zeviyana berhemê wan cotkar, mirov, karkir li ser jiyan dikin. Evana heme ziyanê didin me, ziyanê wana li ser me ev in. Carna jê jî dibe sedema ku av qirêj dibe. Av qirêj dibe ew sedema hin bo belatan av qirêj dibe. Ew ava qirêj dibe sedema tunekirina zindiyên ku di nav wê avê dijîn û bandorê li tenduristiya mirovan jî dike. Ew jî ew jî bandora va li ser bandora va bo belatên xwezayî li ser jiyanê û li ser mirovan. Ev hemû dema ku lehî tê. Dema ku lehî tê em dibînin gundan xera dikin, carna jê digihêje bajara, dema ku ew lehî di cihekî bajar de biçe mal di nava avê dimînin, xanî dikevin, mirov dimirin, pir pir birîndar çêdibin. Ev giş ziyana wêna, tehdeya wa, bandora wa li ser me heye di encamê de ji bilî kuştinê, ji bilî birîndarbûnê, ji bilî mirinê Cotkar an jî karkir ji aliyê aborî de jî bandorê li wan dike, xemgîn dibin, berhemê wan diçin. Evana bandora çi ye? Evana giş çi ne? Bandora bobelatên xwezayî li ser jiyana me ne. Bandora bobelatên xwezayî. Ka ana em werin, ka ana em werin îca binerin bê çi bandora mirovan li ser jîngehê heye. Bandora mirovan li ser jîngehê. Wekî me got, me got bandora va bo welatên xwezayî pir li ser me hene, tehdê digihînin me, ziyanê digihîjin me, di encamê de mirov jiyana xwe ji dest dide, şînatî tune dibin, lawir kêm dibin. Ev giş me got bandora va bo welata li ser mirovan. Ana bandora mirovan li ser jîngehê çawa ye? Jîngeh, jîngeh, av, hewa, kanza evana hemû berhemên xwezayî ne ku tu caran tu caran yanî ev ev çavkaniyên xwezayî ne bi tu caran bi ti awayî tune nabin. Ama bi bi karanîna şaş ev berhemên xwezayî, ev çavkaniyên xwezayî her ku diçe kêm dibe. Karanîna şaş ji aliyê mirovan her ku diçe ev çavkaniyên xwezayî kêm dibin. Û bi hizirîna berjewendiyên xwe, bi hizirîna mirovan berjewendiyên xwe bi fikirîn, bi hizirîna wan berjewendiyên xwe ew jî dibe çi? Dibe sedema ku ev çavkaniyên xwezayî kêm dibin û ber tunebûnê ve diçin. Mirov dema tê di berjewendiyê xwe de dihizire, çi dike? Dirib dehan hêktaran, dehan hêktaran daran qut dike. Daran qut dike, daristanan tune dike. Çima? Ji bo ku kargehekî çêke. Ji bo ku kargehekî li cihekî li dervî bajêr çêke, dire erdekî, zeviyekî an jî daristanekê bi dehan hêktaran Ew cihê ku dar dê de wa dara tune dike û çi dike kargeha xwe li wir ava dike. Ma ev nabe sedema sedema ku ew darana ew darên hanê dema ku ew dar hebin me got oksîjînê ji me re diafirînin ew daran daristan dibin dibin çi ew daristanana wekî ku timîxekî di erdê de bikute. Dihêle ew tebeqê erdê hevgirtinek çêdibe. Rê li ber çi digire? Daristan û dar rê li ber çi digirin? Rê li ber aşûtê digirin û li ber herikîna axê digirin. Dema ev darana tune bibin, daristan nemînin, di vir de çi dibe? Di vir de herikîna axê çêdibe, aşût çêdibe, dibe sedema volkana jî. Ji xwe me got mirov tên daran xwe dikin, daristana tune dikin, dişewitînin bermahiyên xwe, bermahiyên xwe dema çin seyranekê buharî de mirov ji bajaran derdikevin, diwestin, dixwazin herin cihekî xweş diçin diçin seyrana li wir dixwin vedixwin xwarinê xwe tiştê ku derdora wa dibînin şûna wan e dihêlin davêjin an jî nav avê yan jî davêjin nav wa zeviyan. Gelo ma dema ku ew bermahî dikevin nav avê, ew av qirêj dibe yan na? Ji xwe bermahiyên ew bermahiyên kargehan jî dema ku diherike nav wê ava paqij, wê avê qirêj dike. Ew ew av qirêj dibe, dibe sedema sedema çi? Ev bermahiyên gemar û qirêj dema ku dikevin nav avê de, dibin sedema tunekirina wa zindiyên ku di nava avê de dijîn. Û ji xwe bandorê li şînatiya jî dikin ji ber ku ew di derdora wan avan dar hene ew ava qirêj dibe ku wa dara jî bikuje ew dar jî hişk bibin. Ev jî dibin ev jî bandorê mirovan li ser jîngehên. Dema ku mirov tên çi dikin jî Wekî ana me got, dema diçin wê seyranê, ew bermahiyên derdora wan mane, heger hişk bin an ter bin jî, davêjin nava zeviyan û dimeşin diçin malê xwe. Ev jî dibe sedema çi? Sedema xerakirina wê axê. Ew axa hanê, ew bermahiyên gemar dikevin nav wê axê de, ew ax jî xirab dibe. Dema ku ax xirab dibe, ziyanê digihêje çi? Ew şînatiyên ku li ser, ew zindiyên ku li ser wê axê dijîn. Dema ku ew wekî me got ew şînatî her bi her kêm dibin ber bi tunebûnê diçin. Ji ber çi? Ji ber bikaranîna şaş aliyê mirovan de. Wekî me got ji bilî xweşikbûnê ku di welatê me oksîjînê ji me re diafirîne, em ji berhemên wayî cuda cuda sûdê digirin. Heger ku mirov destlêwerdanê li van çavkaniyên xwezayî neke, xweza bi xwe bi xwe di nava hevsengiyekê de ye. Xweza bi xwe bi xwe nava hevsengiyekê de ye. Ama mirov nahêlin ku ew xweza wê hevsengiya xwe berdewam dike. Mirov destlêwerdanê jê re çêdikin û nahêlin ew hevsengî berdewam bibe. Ji xwe waneya me bi dawî bû ka an em werin pirsên xwe yê nirxandinê çareser bikin. Ka werin em bi hev re pirsên xwe yê nirxandinê çareser bikin. Pirsa yekê dibêje çi? Ji bo pêşîlêgirtina bûyeran an jî kêmkirina bandora wan pêwîst e em çi bikin? Me got ev bûyerên xwezayî, bobelatên xwezayî dema ku çêdibin ji bo ku em rê li pêşiya wan bigirin an jî em bandora wana hinekî kêm bikin pêwîst e em çi bikin? Ji bo ku lehî çênebe pêwîst e bendav pêwîst e. Bendav werin avakirin. Ji bo ku hevsengiya erdê çêbibe, hevgirtbûna erdê, hevgirtina erdê çêbibe û paqijiya derdorê pêwîst e dar werin çandin. Dema bîr werin kolan an jî kanza ji binê erdê derkevin, pêwîst e bi awayekî birêk û pêk û birêxistin, bi awayekî rêxistinkirî werin vedan. Rêxistin û birêk û pêk be. Xwendekarên me hêja waneya me bi dawî bû heta waneyeke din hûn bimînin nava xêr û xweşiyê de dem baş.